kevjalê kariyê, armanca tifinga we ne. Lêxin kevjalê kariyê, armanca tifinga we ne. Em ji bo jînê şer dikin, em welat ava dikin. Silîna di her cemaatê xwe de serkeftî ye. Qesedê tu car serê xwe ji ti kesî re danîne. Qesedê ew yan Kurda ye, ew yan Ereba ye, ew a Aşûriya ye. Hey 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 govenda Rojavayê Kurdistanê. Govenda azadiyê ya Kurdistanê. Pêşta hêza xwe ne, millet tev de hêza we ne. Her car berçên Kurdistanê hêza zend û bendên we ne. Her car berçên Kurdistanê. Me 14,000 şehîd danîne, 25,000 gazî danîne. Li hemberî dewleta Tirk ya faşîst heta roja îro jî êrîşên wî li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Li ser gelê me, li ser sivîlên me berdewam e. Ji bo vê yekê wekî miletê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî rojê zarokên Til Temir, miletên Til Temir me biryar girtiye. Yan mirin yan azadî. Erdogan me tang û topê xwe ditirsîne. Ew nizane ku me ji mirinê jiyanek azad afirandiye. Bila di wê baweriyê de be em nema ji mirinê ditirsin. Ya herî xweş li cem e şehadet e. Ji bo vê jî niha rewşa dawî ya ku Sûrî bi tevahî gihiştî wê astê, herêmên herî ewle herêma Rojavayê Kurdistanê ye. Ya ku Qesedê Kurd û Ereb û Siryanan lê diparêze. Her netewekî biçûk li vê dere hebe ew diparêze. Erdoganê faşîst heya vê kêliyê jî êrîşî wî berdewam e. Dibêje bera Qesedê çekê xwe deyne yan jî wê tev çekê xwe bên bin erdkin. Em jî peyameke ji Erdoganê faşîst re dişînin. Ger tê êrîşî bajarê me bike, Kobaniya Arînan tê li wir bê bin erdkirin, jiyana te wê li wir xelas bibe. Niha hikûmetek bedîl ji bo rejîma Be'es hatiye dayîn, ew jî bi navê Ehmed Şer'e. Niha her kes dîmenan temaşe dike ku Ehmed Şer'e serê mirovan jê dike, mirovan bêrehm dikuje. Lê ema Qesedê van mirovan li cem xwe dihewîne, her kesê ku di bin zilmê re derbas dibe, di bin kuştinê re derbas dibe, Qesedê sînga xwe ji wan re fire dike. Xaleke duyemîn di rewşa siyasî de ku miletê me yê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bibin yek. Partiyê me yê siyasî, Partiya PYD û her partiyek li Rojavayê Kurdistanê dizane ku Qesedê çiqande şehîd û birîndar danîne. Ji ber vê yekê û heta berxwedaniya 14 salan berdewam be, em ji hemû partiyar dibêjin bila tevlî vê berxwedanê bibin, bila tevlî vê serfiraziyê bibin. Kesê ku ked daye ji Kurdan û ked nedaye bera niha wir car di kedê bide. Em car di nameyekê dişînin ji Erdoganê faşîst re. Tu nikare me tang û topê xwe bitirsîne. Em ti car dev ji şehîdê xwe bernadin. Em dev ji welatê xwe bernadin. Em ji dev xaka xwe bernadin. Her bijî berxwedana Qesedê. Her dem Qesedê nûnertiya me dike. Ji ber ku me ti tehdayî ji Qesedê nedîtiye. Ji roja yekemîn heta roja îro ji berxwedanê Qesedê li ber xwe daye. Cihê ku 14,000 şehîd nebin. gazî lê bin, tu carî nakeve. Em bi hêvî ne gelê me van çend rojên dawî li ber xwe bide. Ji ber ku berxwedana me gihaye asta dawî ku em keda şehîdê xwe hilînin. Carek din em bi hêvî ne hemû gel piştgirtiya Qesedê bikin. Em Qesedê nahêlin. Çi bê xwestin wek miletê Til Temir em hazir û amade ne em pişta şervanê xwe bigirin. Ji ber ku ev şervan zarokê vî welatî ne.